Belê, temaşevanê nêja gotûbêj li ser mesela komîsyonê û awayê karkirina wê bi vî awahî ne weke ku hevkarên me jî di vê raporê de bal kişandin ser. Ez ê niha biçim cem yek ji endamên komîsyonê birêz Mehmed Emîn Ekmen, parlamenterê Devayê yê bajarê Mêrsînê û endamê Komîsyona Parlamentoya Tirkiyê ji Çankiriyê li gel me ye. Birêz Ekmen, dem baş. Ez dixwazim Belê. Gelek spas. Belê. Ez dixwazim berî her tiştî wê yekê bipirsim. Dibêjin pêncê mehê civîna yekemîn ya komîsyonê ye. Xeber gihîştiye we? 5 Ağustos saat 11'de ilk Roja pêncê tebaxê saet 11 Belê, ji niha ve em dibînin gotûbêj li ser awayê karkirina komîsyonê tê kirin bi taybetî di nava AK Partî û CHP'ê de. Dibêjin bira civîn li ber medyayê girtî bin. Aliyê din dibêje tu nikare vê biryarê bide wê komîsyon vê biryarê bide. Ez ê yekser vê pirsê ji we bikim bira gotûbêjên komîsyonê ji raya giştî û medyayê re vekirî bin yan na? Ev komîsyon di civîna xwe ya yekem de wê navê xwe, dema xwe ya kar, mijarên xwe yên gotûbêjan û erka xwe û dîsîplîna xwe ya kar wê yekî alî bike. Hinek mijar hene ku we dibe ku weke sirrê dewletê bin lê eva piranî ji bo zanyariyên rast dayîna raya giştî em dibêjin ku divê kar bê kirin. Em weke medya birêz Ekmen em ê karibin zanyariyan çawa li ser komîsyonê wergirin? Wê berdevkekî komîsyonê hebe? Ew ê tenê daxuyaniyan bide? Belê, dibe ku weke cîgirê serok û berdevkek jî bê destnîşankirin. Eger gotûbêj vekirî bin li ber medyayê û li ber raya giştî, îhtîmal nîne gelo hinek alî vê yekê bikin weke şoveke siyasî ji ber ku ji niha ve îşaretên wê yekê xuya ne. Toplum bu süreci şeffaf olmamakla eleştiriyor. Civak rexne wê yekê dike ku ev pêvajo zelal nîne û pêwîstiya wan bi zanyariyan heye û eger ku bi temamî girtî bê dibe ku xelk şaş fam bike wê beşek ji wan dibe ku girtî bê beşek vekirî bê beşê wê yê vekirî jî her tim Nayê wê wateyê ku her tim tomareke kamerayê hebe. Dema ku li endaman dinêrim, piraniya xwe kesên niyeta baş in û ez dibînim ku piştevaniya wan ji bo pêvajoyê jî heye. Hindek tiştên weke şov dibe ku em nebînin. Gelek pêşniyar li ser navê komîsyonê jî têne kirin. MHP pêşniyar heye, dem Partiyê pêşniyarek kiriye, pêşniyara AK Partî heye. Hûn çi dibêjin, divê navê vê komîsyonê çi be bi dîtina we? Biz içeriğinde demokrasi ve hukuk kelimesi geçen Em dixwazin ku navek hebe tê de hiqûq û demokrasî hebe û lê em hişk jî nînin, pêşniyaran re jî em vekirî ne. Birêz Ekmen, amadekariya we ji bo pêşniyarên yasayan çi ne gelo? Çarçove diyar e ka wê projeyasa li ser çi bêne pêşkêşkirin? Em di derbarê demokratîkbûnê de amadekariyên me yên cidî hene lê di derbarê mijara vegera bo malê de ew reşnivîseke ku MÎT û Îmrali li ser li hev kiribin em dixwazin bibînin. Desthilat çiqas pêşniyarên xwe bînê û em ê li ser şîroveyan bikin. Belê, niha dibêjin bêguman piraniya karê komîsyonê li ser wê yekê ye, ev gerîlayên pkk yê ku çekan datînin wê bi çi rengî vegerin malê. Dema vegerin wê hema ji wan re bêjin temam herin malê xwe hûn nayêne girtin û hew yan Ew ê bixwazin bixwînin, ew ê bixwazin siyasetê bikin, ew ê bi temen, ew ê nexweş, ew ê birîndar, wê çi asankarî ji bo va teva bêne kirin gelo? Eger heye ku destpêkê wê mijara vegera malê an ku ev kesana piştî ku ji rêxistinê cuda bûn, Ka wê çawa di çarçova yasayê de bêne rêkxistin? Ev statûya hiqûqî piştî ku hate avakirin, mafê wan yê perwerdê, mafê wan yê siyasetkirinê ku eger pirsgirîkê wan hebên, piştevaniya wan hebe, piştevaniya wan bê kirin, wekî qonaxa duyemê bêne Belê, piştî mesela çareserkirina hatina gerîlayên pkk, wê ev komîsyon karê xwe berdewam bike ji bo guhertina hinek yasayên din yan karê komîsyonê jî dawî lê tê? Desthilat tenê di derbarê mijara vegera malê ve mijûl e, lê em dixwazin ku ev komîsyon bi awayekî berfireh di çarçoveya demokratîkbûn û reformê re Weke kar çi bike. birêz Ekmen? Yanî guhertina destûrê jî li xwe bigire? Destûreke nû ne di rojeva vê komîsyonê de ne û nabe jî, lê belê di derbarê vê mijarê de di destûrê de eger pêwîstî bi guhertinê hebe mirov dikare Belê. gotûbêj Bi bike. dîtina we divê endamên vê komîsyonê bi bi hişmendiyeke çawa kar bikin? Ji ber ferqa vê komîsyonê li gel komîsyonên din yên parlamentoyê gelekî zêde ye. Anku hemû partiyên ku endamên wan hebin ji xwe piştevanî li pêvajoyê dikin, desthilat û dewlet li gel me eger ku şêwiriyeke têrker bikin û em jî piştevanî lê bikin û wisa bikin ku bigihê encamê û serkeftî be. Gelekî spas birêz Mehmet Emîn Ekmen, parlamenterê Devayê yê Mêrsînê û endamê Komîsyona Parlamentoyê. Zor zor spas.